ji destpêka şerê Sûriyê ji sala 2011 de bi hezaran ji çalakvanên Kurd û Ereb bi destê rejîmê hatin terorkirin û beşek mezin di karvedanên nediyar de hatin armançkirin. Bi taybet yên aktîv û berçav di xwepişandanan de ku Dr. Şêrzad Hecalî yek ji wan kesan e. Di nehê Sibata sala 2012 çalakvan û Dr. Şêrzad Hecalî ku bixwe xelkê gundê Elemdara yê bi ser navçeya Raco ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye li parêzgeha Helebê bi destê grûpeka çekdar ya Nanas hate revandin û piştre ji aliyê heman grûpê ve hate terorkirin. Gotan han hatiye diyarkirin ku aliyên rastexîne yên li paş wê tawanê kîne û nehatine eşkerekirin. Çalakvan Şêrzad di gelek çalakên mirovî de beşdar kiribû û bê beramber birîndarên ku ji aliyê rejîmê û şebîheyên wê ve dihatin armançkirin derman dikirin. Bi taybet li bajarokê Enedan û Herêtan û herêmên beşdar di xwepişandanên li dijî rejîma Esed de. Hecalî endamê Partiya El Wehdê bû û yek ji stûnên hevrêzkarên beşdar di xwepişandanên dijî rejîma Esed bû û di her xwepişandanekê de ku di wê demê de xwepişandanên aştiyan nebûn pencemûra xwe hêştiye. Dr. Şêrzad derçûyê zanîngeha Helebê bû û bi karê xwe wek pizîşk di nexweşxaneyên Helebê de kar dikir. Di nehê çileya sala 2012 de bi beşdariyeke mezin ji xelkê Efrîn û Helebê termê pekrevan Şêrzad Hecalî ji Helebê beref xaka welêt ve li Efrîna Rojavayê Kurdistanê birêket û li gundê xwe li Elemdara bi xak hate spartin. Doseya navborî weke doseyeke Nanas hate tawandin û wek wî bi hezaran dose û serpêhatî li benda sizakirin û dadgehkirina tawanbaran e. Lê bi serbilindî kesên wek Şêrzad navê xwe di dîroka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê de tomar kir û sal bi sal bêranîna wî bi serfirazî tê behezkirin.